Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji wî Allahê Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kîtaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihana destpêka sûretê Kehf. Sûretê Kehf Ew jî sûretek ji wan sûretê ku li Mekkeha Mukerreme nazil bûye. Kehf mana şikeft. Çima navê vî sûretî bûye sûretê şikeftê? Ji bo wan kesê ku li hember taxûtê zemanê xwe rabûn ku em te bi îlehtî qebûl nakin, Rabbê me Allah a, em te bi Rabbîtî û îlahtî qebûl nakin, em ji Allah pê ve ti îlaha qebûl nakin, li hember wî qiyam kirin, serhildan kirin, tewhîd gotin, êdî ji bo ev zalim zulmê wan neke çûn xwe dane şikeftê û li wê derê 309 sala Mane di xew de. 309 sal. Behsa wan dike navê wî lo manê bo sûretê Kehf, sûretê şikeftê. Bismillahirrahmanirrahim bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm e. Rehman yanî li vê dinyayê rehma xwe, nîmetê xwe, qenciyê xwe li hemû kesî dike. Çi Musluman bê, çi kafir bê, însan bê, heywan bê, cin bê, şeytan bin, melayket bin. Rehîm yanî Allah Teala rehma xwe, nimeta xwe, razîbûna xwe roja qiyametê li Muslumanan, li bawermendan, li ehlê îmanê tenê dike. Rehmê li kafira nake, xezeba xwe li kafira dike wa dike cehenemê de. Dibê Elhemdulillahî, hemd û pesn û sipasî ji Allah tenê re ne, ne ji ti kesî dî re ye. Bila Ji Allah pê ve kes pesnê kesî, kes pesnê xwe nedê. Pesnê layîq û xweşik û spehî ji Allah re ne. Allah navê wî îlahê heq e. Vêga îlah zehf in. Ew îlahê heq, îlahê me navê wî Allah e. Hemû kesekî ji xwe re îlahek çêkiriye her yekî navê wan navekî wan heye. Ê navê îlahê me jî Xwedayê me navê wî Allah e. Xweda zehf in. Xweda gelek in. Xwedayê heq heye Allah e, xwedayê batil hene zehf in. Mesela hinek rojê dikine xwedayê xwe, dikine îlahê xwe. Hinek A partiyê, B partiyê dikine îlahê xwe, dikine xwedayê xwe. Hinek çêlekê dikine xwedayê xwe, hinek agir dikine xwedayê xwe, şeytan dikine xwedayê xwe. Ji xwe got xwedayê te ne Allah bê, ê ne xwe bû şeytan. Xwedayê yekî, îlahê wî got. Xwedayê wî, îlahê wî şeytan e, nefsa wî ye. Însanekî weke xwe dike îlahê xwe. Îlah çi ye? Ê ku taet û îbadet jê re tê kirin. Ê ku qanûn û nîzama çêdike. Ê ji xeyrî Allah Teala hinek kes niha di dinyayê de ser serê însana qanûn û nîzama çêdikin an çênakin? Belê çêdikin. Ya ve bûne îlah. Lê belê îlahna batil in em ji wan re dibê la. La, em qebûl nakin îlaha, em yek îlahekî, yek otorîtekê, yek qanûnçêkerekî em qebûl nakin îllallah ji Allah pê ve. Îlahê me Allah e. Xilas. Ellezî ew Allahê ku enzele ala ebdihil kîtabe. Kîtab nazilî ser ebdê xwe yî Muhammed kiriya. Enzele nazil kiriya ala ebdihî li ser ebdê xwe yanî Muhammed bi ser wî de şandiye el kîtabe ew kîtab yanî Quran. Û welem yec'el lehu iwecen û Allah Teala ji vê kîtabê re xweherîtî, kêmayî, nuqsanî, xeletî çênekirine. Di vê kîtabê de iwec, xweherîtî, mehrîtî nînin. Yanî nakokî, muxalefet, çelîşkî û qeyîmen û kîtabeke hal û konê wê yeke rast e. Kîtabeke qeyîm e. Rast e. Ê de êdî Allah Teala çima ev kîtab nazil kir li ser ebdê xwe yî Muhammed? Liyunzîra ji bo ku kafira bitirsênê ji çi? Be'sen şedîden wan ji wî ezabê dijwar bitirsênê. Ew ezab jî mîn ledunhu ku ji cem Allah Teala ye. Naxwe Allah Teala kîtab ji ebdê xwe Muhammed re nazil kiriya ji bo ku Muhammed sallallahu aleyh ve sellem bi vê kîtabê kafira bitirsênê ji wî ezabê dijwar û ve yubeşşîrel mu'minîna û deqene mizgîniyê bidê mu'mina, mizgîniyê bidê ehlê îmanê, mizgîniyê bidê bawermenda Kîjan mu'mina? Ellezîne ye'melûne salîhatî Wanê ku emelê salih dikin, emelê salih yan tişta ku Allah û Resûl emir kiriye, ferman kiriye, tişta qenc û baş ku feyda dinya û axiretê tê de heye, Allah û Resûl gotiye qenc û baş e. Emelê salih dikin, mizgîniyê bidê van bawermenda, mizgîniya çi bidê wa? Ku enne lehum ecren hesena ji wa re ucreteka xweşik û spehî heye. Ucret, xelat, ödül, sewabeka, ucreteke xweşik û spehî heye û makisîne fîhî ebeden wê heta hetayê di wê ucretê de bin yanî ku cennet e. Naxwe ev Quran Allah Teala ji Muhammed re şiyandiye. Ji bo ku Muhammed aleyhissalatu vesselam kafira pê bitirsênê ji wî ezabê dijwar û bawermendê ku emelê salih kirine ucreteke xweşik mizgîniya wê bidê wa ku wê heta hetayê di wir de bin yanî di cennetê de bin. Û dîsa ve yunzîra deqene înzar bike bitirsênê ellezîne wanê ku qalû dibêjin îttexezallahu weleden ku divê Allah ji xwe re zaro girtine haşa Mesela hinek kafir zar wa ji Allah re çêdikin. Mesela hinek hat got melayket keçê wî ne. Filla hat got Îsa haşa kurê Allah Teala ya. Yehûdî hat got Uzeyr Kurê Allah Teala ye. Vanê ku ji zar we ji Allah re dikirin wan bitirsênê û ma lehum bîhî min ilmin ji wan re di vê derheqê de ti ilmekî wa zanebûneke wan nîne. Tevî îftîra û bêbextî ye. Wela lî abahîm ne ji wan re û ne ji bab û kalê wan re ilm nîne. Wan jî û bab û kalê wan jî bê ilm û bê zanebûn vê îftîra û bêbextiyê re Allah Teala dikin. Keburat, mezin e. Kelîmeten, gotineke mezin e ku texrucu min efwahîm. Keburat mezin e. Kelîmeten ji hêla gotinekê ve, yanî ev gotineke mezin e ku texrucu min efwahîm. Yanî ev gotina ku ji devê wa derdikeve gotineke mezin e. Erê. Ev gotina wa mezin e. Ji cihet gotinê ve ku ji devê wa derdikeve. In yeqûlûna evan kafira nabêjin îlla kezîben. Ji dara wa pê ve tiştekî dî nabêjin. Ev kafir virra dikin. Ya Muhammed Felealleke muheqeq tu baxî'un nefseka te nefsa xwe biriye helakê yanî tu zehf xwe têşênî te xwe kuşt ala asarihim li ser vê esera kafira vê ya ku dûr bûne yanî berê xwe ji te dizîvirênin îmanê bi te nayênin yanî te xwe kuşt bi wan re te xwe bire helakê. Yanî te xwe qeheran, te xwe beecan. Yanî tu li ser wa tu têşê, dev ji wa berda. Li ser wa nêşe. Li ser wa xwe ne beecêne, xwe nekuje. Tu dibê min xwe bi te re kuşt jî tu biya min nakî. Me xwe bi te re kuşt. Me xwe bi te re êşand. Yanî êdî Pêxember jî aleyhîsselatu wesselam li ser ku van kesa îmanê bênin xwe kuşt, xwe êşand, xwe bire helakê. Ya Muhammed tu wilo dikê In lem yu'minu bi hazel hadîsî ku îmanê bi vê gotinê, bi vê Quranê nayênin. Yanî esefen te zêde xwe êşandiya. Yanî tu mehzûn û xemgîn dibê ji li ser wan. Zaf. Eşqa te, hirsa te, meyla te li ser bawerî û îmana wa heye, tu dixwazî îmanê bênî nayênin. Tu xwe zaf ser wa mehzûn û xemgîn dikê. Ey ya Muhammed, xwe bare nêşêne. Te wezîfa xwe kir. Îmanê tênê nayênin cehnema wa kir. Înne muheqeq ceelna me gerandiye ma alel arzî tişta li ser wê erdê heywan, geya, dar û ber û çem û filan û tiştê ser wê erdê me kiriye zîneten leha, me ji erdê re kiriye xeml û xweşikatî. Lînebluwehum, bi van xeml û xweşikatiya em wan diceribênin. Em însana em ê mêzênin, wan biceribênin, îmtîhane bikin ka eyyuhum ehsenu amelen, kî ji wana wê emelê herî xweşik û spehî û emelê salih wê bike. Yanî gelo wê li pey va xeml û xweşikatiyê dinyayê çin wê îbadetê me ji bîra bikin îmanê bi me nayênin an bi wa nayêne xapandin wê îbadet ji me re bikin em ê wa ceribênin. Erê. Weke niha yek dikeve sinavekê de, mesela sinaveke dunyewî ye tu feyda wê jî nîne. Gava dikeve sinavê de ya qedrokê bê, meaşekî bê, îşekî bê, welhasil mektebekê bê. Mesela di wê kêlîkê de heger saetek muhlet didine wa di wê kêlîkê de yanî însan gelo wê hişê xwe, aqlê xwe, zemanê xwe tevî bide ser wê sinavê ka wî li wî ez pirseke rast ez derxim puanekî zêde bistênim yan li wê dirê wê xwe mijûl kê bi telefonê bileyîzê muzîkê û şerqî û kilama guhdarî bikê yanî wê li çi herê. Telefona wî werê jî telefona xwe nabê. Ji xwe telefon ne serbest a. Welew telefon serbest jî bê kes di wî wextî de bi PUBG nalîzê, bi leyîstika nalîzê. Telefona wî werê jî bi telefonê naştexilê. Çima? Yê bê sinava. Aha. Zanê got bê got ez vê saetê ez xwe bi leyîstika ve meşgûl bikim îdî dem wê çê ava ez pirsê xwe dernaxim puanê min wê kêm bin sinava min nêşewitê. Îdî Allah Teala jî dibê ev dinya îmtîhanê ya. Me ji wan re qanûn û nîzam û pêxember şiyandiya. Û tiştê li ser wê dinyayê hemû me ji wan re kiriye xeml û xweşikatî. Gelo wê bi vê xeml û xweşikatiyê ve meşgûl bibin, li pey wê herin û ayetê me û kîtaba me wê ji bîr bikin yan na? Em ê wa biceribênin. Eyyuhum ehsenu amelen, kî ji wa wê emelê herî xweşiktir û spehîtir bike? Emelê xweşik û spehî ê ku Allah û Resûl jê razî ye. Aha. Ve inne muhakkak em le cailuna em ê bigerênin ma wî tiştê eleyha li ser wê erdê seîden em ê wilo jev hûr û hêran bikin jev belawela bikin cir û zen zip û ziwa. Mesela ev geya, evan kulîlka, van dara, van dexla. Zedî Piştî demeke dî wê birizin, wê pûç bibin, wê herin. Erê. Erê. Em ê va tişta pûç bikin. Hişk û hola bikin. Birizênin. Erê. Ya Muhammed em hesîbta. Yanî qey tu zan dikê enne ashabel kehfî Hevalê şikeftê got di wê çiyayî de şikeftek hebûn çûbûn di wê şikeftê de bi cih bûbûn. Werreqîmî û ew lewha ku navê wa tê de nivîsandî. Hevalê wê şikeftê, hevalê wê lewhê ku navê wa tê de nivîsandî. Qey tu dibê avana kanû hebûn min ayatîna eceben. Yanî tu bê avana ji wan ayetê me yê ecêb in yanî ev ecêb in ew ê dî ne ecêb in. Yanî tu bê wilo zehf mezin dibînê na ne wilo ye hemû jî ayetê me hemû jî ecêb in. Yanî go ev 300 salî û 309 salî mane di xew de di wê şikeftê de û laşê wan nerizî û tî nebûn birçî nebûn me wilo wan di xew de hişt û peyre me wan ji xew şiyar kir yanî ev ayeteke me ye temam ecêb e ne Ne bi tenê ayetê me hemû jî ecêb in. Mesela wa ya Muhammed behs bike iz ewa iz wî wextê ewel fîtyeto ewan xorta çûn îlel kehfî berê xwe dane şikeftê. Û feqalû gotin, Rabbena, yanî piştî ku serhildan kirin li hember taxûtê xwe wî îlahê sixte û Rabbê sixte rabûn ku em te Rabbîtî û îlahtî qebûl nakin, Rabbê me Allah e, êdî ji bo ku îşkence û tadê li wan nekin wan nekujin, ji ber wî zalimî baz dan. Feqalû gotin, Rabbena ey Rabbê me atîne bide me min ledunke ji cem xwe rehmeten. Ya Rabbî li cem xwe rehmekê bide me. Ya Rabbî ji cem xwe rehmekê bide me. We heyyi lena min emrîne reşeden û îş û karê me ya Rabbî bêne ser ya rast. Îş û karê me birê bixe. We heyyi hesanî bike, sehl bike, pêk bêne lena ji me re min emrîne îş û karê me reşeden Bi rêk û pêk bike, bêne ser ya rast ya Rebî. Îdî di wê şikeftê de fezarebne ala azanihim me li ser guhê wan xist. Yanî me giranî avête ser guhê wan, yanî me wa kire xew de fil kehfî di wê şikeftê de sînîne ededen. Salna bi hijmar 309 salî mane di xew de. Erê. Sima pey re be'esnahum piştî wê hijmara sala 309 salî me wan ji xew hişyar kir. Lîne'lema ji ber ku em zanibin bi xelkê bidine nîşandan, ji xwe em zanin em bi xelkê wî zemanê jî bidine nîşandan, eyyul hizbeynî Em bidine fêmkirin ka kîjan ji wan herdu beşa, ji wan herdu grûba ehsa bêhtir zetim kiriye lîma lebîs û mudetê sekina xwe. Emeden yanî dawiya sekina we. Piştî ku ji xew şiyar bûn, evan hevalê şikeftê bûne du beş, bûne du firqa. Ku em çiqasî sekinîne, hineka ku em şev û rojekê li vir mane, hineka ku na wele em nîv rojê. Em sekinîna. Ê êdî wê çilo zanibin ka çiqasî sekinîna. Ma wan şiyar kir êdî wê bê ka em birçî bûna. Ka bila yek ji me herê bajêr ji me re bi dizîka herê xwarinekê bênê. Êdî em ê hingî fêm bikin ka bê me em çiqasî sekinîna. Erê. Nehnu ya Muhammed em nequssu aleyka em ê ji te re bibêjin nebe'ehum xebera van serpêhatiya van hevalê şikeftê em ê ji te re bêjin bil heqî bi rastî mesela wa em ê ji te re bêjin. Vêga van Yehûdiya hat ji pêxember pirsî got ka mesela hevalê kehfê ji me re bêje erê got ka ji me re bêje îdî Allah Teala ayet şiyand. Erê. Got em ê bi rastî ji te re bêjin. Înnehum avana fîtyetun hinek xort bûn lê belê xortê ne komunîst û sosyalîst û laîq û demokrat got ji taxûtê wî zemanî re serê xwe bitewînê. Fityetun Xort ne wilo bûn, Amenû bî Rabbihim, îman û bawerî bi Rabbê xwe anîbûn. We zîdnahum huden û me hîdayet û rêrastî rê me li wa zêde kiribû. Fityetun amenû bî Rabbihim, îman û bawerî bi Rabbê xwe yî Allah Teala anîbûn û me hîdayeta wa me zêde kir. We rabetna ala qulûbihim û me qelbê wa li ser heqiyê me asê kir, me girê da. Li ser gotina heqiyê. Mesela va çi bû? Ez qamû avan xorta rabûn, rabûne şipiya. Li hember wî taxûtî, wî îlahê sixte, wî Rebbê sixte ê di zemanê xwe de li wî bajarî rabûn qiyam kirin, rabûne ser xwe û feqalû gotin, Rabbona Rabbus-semawati wel-arzî, got Rebbê me Rebbê asîman a û Rebbê erdê ya. Yê ku erd û asîman kiriye bin kontrola xwe de û çê kiriye û ji tunebûnî çê kiriye û ew erd û asîmana sewq û îdare dike, ha Rebbê me ew e. Em Rebbê erd û asîmana ji xwe re bi Rebbîtî qebûl dikin. Kê ev asîman xuliqandiye? Kî va roj û heyv û stêrka bi rêk û pêk dike? Ew Rebbê me jî ya. Kî dikê baran, dikê berf, dikê şev, dikê biro, dikê tarî. Geya û dexlê şîn dikê, dartewla û teama û fêkiya û kulîlka çê dikê di nava wê heriyê de wa vîtamîna, wê teama wa fêkiya, rengê wa, bêhna wa derdixê. Kî Rebbîtiyê li vê dikê, yonetimê li vê dikê, yonetîciyê me jî, Rebbê me jî, rêveberê me ew e. Em te bi Rebbîtî qebûl nakin. Em te ji xwe re yonetîcî, rêveber, qanûnçêker qebûl nakin. Hevsarê xwe, dîroksonê xwe, qumanda xwe nakine nav lopê te de. Len ned'uwa, em îbadet û taet û teslîmiyet û sertewandinê nakin, min dûnî ji xeyrî Allah îlahen ji ti îlahekî dî re, ji Rebbê erd û asîmana pê ve em ji ti kesî dî re taet û îbadet û sertewandinê nakin. Rabûne ser xwe, got Rebbê me Rebbê erd û asîmana ye. Em ji Rebbê erd û asîmana pê ve ti kesî dî re îbadet nakin. Leqed qulne îzen şeteten. Heger em ji xeyrî Allah kesekî dî bikine îlahê xwe, bikine Rebbê xwe, em îtaatê bikin, îbadet û taat ji wan re bikin, em gotineke aşirî ji rê derketî di kafirtiyê de got zêde çiwiya yanî em dibêjin gava ji xeyrî Allah em ji îlah ne dî re em îbadet bikin farazan yanî ji xwe em nakin got em bikin em zêde zêde ji heddê xwe borîna di kafirtiyê de bi hed derbaskirina ev hed bihûrêyande ne di kafirtiyê de ya. Ha haulai qewmuna ha vaye ev qewmê me ev gelê me Miletê me, îttexezû min dûnihî, vana ji xêrî Allah ji xwe re girtine alîheten, ji xeynî Rebbê erd û asîmana îlahine din ji xwe re girtine. Ê me, em ji xeyrî Allah îlahine din nagirin. Lê qewmê me, gelê me ji xeyrî Allah Teala îlahine din ji xwe re girtine. Lewlâ ye'tûne aleyhim bi sultanin beyînin, çima li ser wan îlahê xwe yî sixte Got wan dikine şirîkê Allah Teala, îlahtî û Rabbîtiyê, qanûnçêkirinê dikine destê wan de. Çima delîleke eşkere û nayênin? Dayê ka delîla we çi ya? Delîla te çi ya? Ka delîlekê bêne got tu va dikê şirîkê Allah Teala di hakimiyetê de, di qanûnçêkirinê de, di rêveberiyê de. Delîla te bêne. Ti delîla wan nîne. Femen azlemu. Ma kî zalimtir heye? Ti kes zalimtir nîne ha ji vî kesî zalimtir kes nîne. Mîmmen ji wî kesê ku îftera alallahi kezîben. Ji wî kesê ku îftîra û bêbextiya li Allah Teala bike zalimtir ji wî zalim nîne. Îftîra çi dike? Ku hineka dike şirîkê Allah Teala. Divê şirîkê Allah Teala hene. Şirîkê Allah Teala di çi de hene? Di qanûnçêkirinê de. Yanî heqê hakimiyetê û rêveberiyê û qanûnçêkirinê, yasama yetkîsî, qanûnçêkirin tu ji xeyrî Allah tu bidê yekî, tu wî bikê şirîkê Allah Teala, te îftîra li Allah kir. Allah Teala dibê heyra şirîkê min nînin, ez şirîka qebûl nakim. Rêveberiyê erd û asîman e, yonetim û qanûnçêkirin ji min e ya. Min qanûn şiyandiya. Ji vê qanûnê pê bes qanûn û yasaya qebûl nakim. Tu rabê A partî, B partî, Tu bi layiqliqê bi demokrasiyê tu dikê şirîkê Allah Teala. Tu dibê bila dînê Allah Teala îslam eleqa xwe min newênê. Bila layiqliq bê. Bila demokrasî bê. Demokrasî dibê bila egemenlik qaysiz şersiz ji millet re bê. Millet jî wekîla ji xwe re rakê. Ew wekîl ji dêla millet di meclisê de qanûn û nîzama çêkin. Yasama derxin. Tu wan dikê şirîkê Allah Teala. Ev zalimtî ya. Zalim ji vî zalimî mestir nîne. Zalim çi bû? Tu heqê yekî tu bidê Jê bistenê tu bidê hineka. Ê heqê hakimiyetê û rêveberiyê û qanûnçêkirinê ji kê re ji Allah re ye. Ê tu wî heqî tu dê kê tu dê A partî B partî. Tu dê va partiyê siyasî ava te wan kirê şirîkê Allah Teala tu bûyî zalim. Zalimê herî mezin got tu heqê Allah tu bidê hinek kesa. İnne şirke la zulmun azîmun muheqeq şirk zulma mezin a. Zulma herî mezin got heqê Allah tişta ku heq e ji Allah tenê re bê tu ji xeyrî Allah tu bidê yekî dî ev zalim a. Îro van partiyê siyasî A partî B partî ê Tirka bin ê Ereba bin ê Kurmanca bin ferq nake hemû jî zalim in. Xwe dikine şirîkê Allah Teala miletê ku raya xwe oya xwe dê wana ew jî dî dibine zalim weke wana wa dikine şirîkê Allah Teala ew jî weke wa dibin. Ew jî dibine zalim ji va zalimtir ti kes nîne. Ji xwe ji ber vê zulma mezin êdî ev zulma piçûk got êdî heqê min ji te tê standin tu yê min ji min distênî ez yê te ji te distênim ew yê min ji me distêne em yê wa ji wa distênin. Hemû partî zalim in zalim. Hinek partiyê layîq û demokrat bi navê îslamê derketine millet dixapênin. Vana jî ji îslamê re nekin. Hinek partî bi navê kurdîtiyê derketine dibamê ji kurda re ên virra dikin. Vanaka jî tiştek ji kurdîtiyê re nekin. Hinek bi navê tirkîtiyê derketin. Vana jî tirk ji dînê îslamê derxistin. Va êdî kurd ji dînê îslamê derxistin. Hemû jî zalim in. Femen azlimu mêza Allah Teala dibêje. Ma ji wî zalimtir kê heye ku îftîra û bêbextiya li Allah Teala bike vir û derewa hineka bike şirîkê Allah Teala. Ya û yasama yetkisî li ser erda Allah Teala ji xeyrî Allah çawa tu bide însanekî. Ê de naxwazê werime mala te quralê mala te ez nas nakim ez ê bê tu rûne behsê ne dengê xwe neke ez ê di mala te de qurala qanûna deynim. Di vê malê de ez çi bikirim, çi bifiroşim, çi bidime xelkê, çi nênim, kê destûra derî ji kê re vekim, ji kê re nedim, kî bên me malê, kî nên me malê, di vê malê de bila çi çêbibe, çi çênebe, kî biştexilê, kî neştexilê. Ez ê qerara bidim, ya tê qebûl kê? Ez werim mala te, yek werê mala te, xwe bike şirîkê malê û te bêdeng bike, heqê gotinê û heq û mafê xeberdanê nedine te û bê em ê xeber bidin, em ê qural û qanûna di vê malê de dênin, tê qebûl kê? Tu qebûl nakê. Şirketeke te, fabrîqeke te hebe, yek were di şirketa te de heqê mafê yönetimê nedê te, heqê xeberdanê nedê te di şirketa te de yönetimê bike destê xwe de û bê ez ê quralê vê şirketê deynim, çi îşî bike, çi îşî neke, meaş bila çiqas bê, kêm bê, zêde bê, saeta îş kengî bê, kengî paydos bê, ez ê kê bênime îş, kê ji îş derxim, esil ez im. Tê qebûl kê? Na. Çima tu di mala xwe de şirîka yoneticiya qebûl nakê? Çima tu di şirketa xwe de, di fabrîka xwe de tu yoneticiya şirîka tu ji xwe re qebûl nakê? Allah Teala hay hay qebûl nakê. Lê çima tu A partî B partî tu dikê şirîkê Allah Teala di qanûn çêkirinê de tu wan dikê şirîkê Allah Teala. Yasaqê Allah Teala yê serbest dikin, serbestê Allah Teala yasaq dikin. Allah Teala îçkî, qumar, zina, faîz, rûtbûn, tazîbûn, tevlî heviya nav zilam û pîreka, kafira bigine serok û mezinê xwe, evana yasax kirine. Ev partiyê we serbest dikin. Serbestê Allah Teala jî yasax dikin. Min vana dikine şirîka. Şirk ev e. Vê çawa tu ji xeyrî Allah Teala tu ji yekî dî re herê secdê ev şirk e. Secde, sertewandin divê ku ji Allah tenê re bê. Tu ji xeyrî Allah Teala tu ji yekî dî re herê secdê. Ma nebû şirk? Belê. Ê heqê Allah Teala ne secde tenê ya. Hakimiyet û rêveberî jî heqê Allah tenê ya. Înil hukmu îlla lillah. Hakimiyet ne ji ti kesî re îla ji Allah re ya. Ve la yuşrîku fî hukmî eheden. Allah Teala ti kesî di hukmê xwe de nake şirîk. Ê vî heqê Allah. Tu ji xeyrî Allah tu bidê hineka Eva tu wajî tu dikê şirîkê Allah Teala tu bûyî muşrik. Ew ê ku qanûna çêkirin bi navê layîqliqê, demokrasî, komûnîzmê, sosyalîzmî evana dibine muşrik. Allah Teala jî şirkê efû nake, kesê ku li ser şirkê bimire, Inna Allah la yexfîru en yuşreka bîhî. Allah Teala ti carî efû nake ku şirîk jê re wene çêkirin. Lê we yexfîru ma dûne zalîka. Lê ji xeynî şirkê efû dike. Lîmen yeşâ. Ji kesê ku bixwazê re. Ji kesê ku bixwazê re. Allah Teala kê bixwazê wê wî efû bike. Welew tobe jî nekiribê. Ha got tobe kiribê ji xwe wê Allah Teala mumina hemû efû ke. Got tobe nekiribê jî Allah Teala karê wan mislimanê gunehkar efû bike. Lê kafir bi kafirtiya xwe bimirê qet'iyen efû jê re nîne. Cê wî ebedul ebed Ebedul ebed cehneme ya. Belê. Mesela devama ayeti. Ve izi i'tezeltumuhum Jevre gotin. Got dema go we xwe ji vana dûr kir we ji vî qewmê muşrik vêga qewmê van hevalê şikeftê heft heb bûn. Hevalê şikeftê heft heb bûn. Seyekî wa jî hebû bûne heşt. Avana ji xeyrî Allah îlahê dî red kirin. Qewmê wan Miletê wî bajarî îlahekî din, ew serokê xwe, mezinê xwe, qiralê xwe, padîşahê xwe kiribûne îlahê xwe, qanûn û nîzamê wî re teslîm dibûn. Got vî qewmê me ji xeyrî Allah îbadet ji îlah nedin re dike. Îftîra li Allah Teala dikin. Piştî ku xwe ji vî qewmî jev re gotin, we xwe ji vî qewmî dûr kir, we ma ya'budûna. Îllallah vayê ku ji xeyrî Allah îbadet jê re dikin we xwe ji wan jî dûr kir. Piştî we xwe ji qewmê xwe we xwe dûr kir, we xwe bêrî kir, eleqe û têkiliya xwe we birî û ev îlahê sixteyê ku ji xeyrî Allah jê re îbadet dikin we xwe ji wî jî dûr kir, ê naxwe fe'wû îlel kehfî hene şikeftê. Mesela dev ji qewmê xwe, miletê xwe, eşîra xwe, qebîla xwe, bavikê xwe berdan. Miletê te jî bê. Got ne dirî Allah Teala de bê. Qewmê te jî bê, bavê te jî bê, birayê te jî bê, gundiyê te jî bê, eşîrê te jî bê, gelê te jî bê, miletê te jî bê. Got ji xeyrê Allah yekî din bikine îlah ji xwe re. Heqê hakimiyetê û rêveberiyê bidine hinek kesa weke niha gotine va pay va partiyê siyasiyê layîqê demokrat komûnîst sosyalîst ew bavê te jî bê, miletê te jî bê tê xwe ji wa dûr bikê. Tê eleqe û têkiliyê xwe ji wa bibirê. Dev ji wana jî û wan îlahê wa û yonetîcî û rêveberê wa jî berda, her neşkeftê, Yenşur lekum rabbukum wê Rabbê we li ser we bela bikê min rehmetî ji rehma xwe, we yuheyyi lekum wê ji we re hesanî bikê min emrîkum mîrfeqen ji îş û karê we wê wilo nermayê, rehetiyê wê Allah Teala bidê we. Belê. Êdî çûna gotina xwe gotin serhildan kirin û çûne şikeftê. Ji ber wî zalimî xilas bûn. An dinya xwe jî xilas kirin û axireta xwe jî xilas kirin. Mezin dibê isqam û rabûne ser xwe. Got Rabbê me Rabbê erd û asîmana ye. Kê erd û asîman çêkiribê? Kî yonetime erd û asîmana kiribê ber destê xwe de? Yonetîciyê me jî ew e. Em wî ji xwe re Reb qebûl dikin, em wî ji xwe re îlah qebûl dikin. Ey qiral, ey padîşah, ey serok, ey filan, ey cumhurbaşkanî, ey başbakan, ey filan keso, ey bêvan keso, em te bi Rabbîtî, bi îlahtî qebûl nakin. Em ji qanûn û nîzamê te re teslîm nabin, em ê ji qanûn û nîzamê Allah Teala re teslîm bin. Mezene ayeta dinê jî ya sûretê Muddesir ya sûretê Muddesir sûretê Muddesir jî Rabbê Alemê dibê ya eyyuhel muddessîru qum feenzir divê raba û bitirsêne hişyar bike. Qum feenzir raba. Mêza vana jî dibê rabûn. Dibê rabûn got Rabbê me Rabbê erd û asîman e ne tu wî. Em îşallah pê bi kesekî dî bi Rabbîtî em qebûl nakin. Divê got em jî di zemanê xwe de ji wan Rabbê sixte û îlahê sixte re em bê la. Em we bi Rabbîtî qebûl nakin, yonetîciyê me, rêveberê me, qanûnçêkerê me Allah a. Em ji Allah pê ve ti kesî dî bi îlahtî, bi Rabbîtî qebûl nakin. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.